Nûçegihanê Rûdawê Omer Solmaz ji Stenbolê ve vê zanyariyan bide me de derbarê çûna koçberên Efxanî bo Tirkiyê. Omer Dembaş ev hejmar zêde bûye weke ku tê ragihandin hejmara koçberên Efxaniyên ber bi Tirkiyê diçin. Tirkiye dixwaze çawa reftarê digel van koçberan bike vê pêla koçberiya nû ya Efxanî? Belê Dembaş Cafer bi rastî ev demeke dirêj ku mijara koçberên Efxan di rojeva sereke ya Tirkiyê de her wiha di rojeva medya û siyaseta navxwe ya Tirkiyê de jî cihekî gelekî girîng digire. Lê belê hêj kar nediyar e wê Tirkiye polîtîkayeke çawa polîtîkaya xwe ya li Efxanistanê wê çawa zelal bike her wiha polîtîkaya koçberên Efxan jî wê çawa zelal bike ev yek jî hêj ne zelal e. Lewra Tirkiye niha polîtîkaya li bendemayînê dimeşîne ka wê Rewşa li Efxanistanê çawa bibe? Wê rêveberiya nû ya li Efxanistanê wê ji hikûmeteke demkî pêk were yan jî rasterast wê Talîban wê hikûmeteke li wê ava bike û her wiha wê civaka navdewletî ya cîhanê jî wê çawa tevbigere li hemberî Efxanistanê? Tirkiye jî di vê çarçoveyê de hewl dide ku polîtîkayeke bimeşe ji loma jî li gorî li pisporên Tirkiye her wiha li gorî pisporên koçberiyê jî Tirkiye ji hêj Hem di mijara koçberên Efxan de hem jî di mijara Efxanistanê de polîtîkayeke zelal nemeşandiye. Li aliyê din jî niha li gorî Tirkiyê bêguman du sê tiştên gelekî girîng hene di mijara Efxanistanê de. Yek ji wan jî mijara pêkanîna ewlehiya leşkerên Tirkiyê li Efxanistanê ya duyem jî bêguman Pêkanîna plana pêkanîna ewlehiya balafirgeha Kabûlê li aliyê din jî bêguman mijara ya herî girîng jî ku civaka Tirkiyê jî rasterast eleqedar dike ew jî mijara koçberên Efxan in ku li ser sînorên Bakur li ser Îran Bakur û derbasê nav bajarên Tirkiyê dibin ev yek jî gelekî di rojevê de ye em dikarin bêjin ku lê belê pispor dibêjin Tirkiye wê li bendê bi ka Wê civaka navdewletî wê biryareke çawa bide? Her wiha Konseya Ewlehiyê ya Neteweyên Yekbûyî wê Talîbanê ji lîsteya terorê derbixe yan na? Li gorî van geşedanan, li gorî van polîtîkayan wê Tirkiye jî polîtîkayeke bimeşîne. Li aliyê din jî niha do Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan li ser mijara Efxanistanê û her wiha li ser koçberên Efxan jî rawestiya piştî kabîneya Serokkomarî ya Tirkiye li Enqereyê ku pêk hatibû do. Serokkomarê Tirkiye Erdogan dibêje ku Niha mijareke gelekî girîng mijara koçberên Efxan e. Di vê çarçoveyê de jî me hin hevdîtinan pêk anîbû ji bo hem ewlehiya balafirgeha Kabûlê û hem jî ji bo mijara koçberên Efxan. Lê belê piştî ku Talîban dest danî ser bajarên li Efxanistanê ev hevdîtinên me, ev diyalogên me têk çûn dibêje ku Lê niha niha di nav Tirkiyê de yanî di nava Tirkiyê de hikûmeta Tirkiyê Planek heye ku bi awayekî rêkxistinkirî çareseriyek yanî çareyekê bike ji wan koçberên Efxanî wan rêkxistin bike yan jî kampekê ji wan re danê yan jî bi awayekî arastekirinek heye yan jî her veke berê çawa tên her wisan tên û bi qaçaxê xwe digehînin her cihê xwestin. Belê, Serokkomarê Tirkiyê behsa vê yekê jî kir, do got ku em ê bi awayeke pergal em ê koçberên ji Efxan em ê qebûl bikin. Her wiha Erdogan dibêje ku em dîwar jî li ser sînor datînin, li ser çar bajaran, li ser bajarên Bakur ew jî Wan, Îdir, Colemêrg û her wiha li ser van bajaran Wanê dîwar jî datînin da ku bi awayeke bi pergal koçberên Efxan derbasê vir bibin. Her wiha Erdogan do amareke jî belav kir, got ku Derdora 300,000 heta niha koçberên Efxan derbasê nav Tirkiyê bûnin. Ji wan 180,000 tomarkirînin, koçberên tomarkirînin, 120,000 jî nehatine tomarkirin. Her wiha Erdogan di vê xalê de muxalefeta li Tirkiyê jî rexne dike û dibêje ku muxalefet di mijara penaberên Efxan de gelek derewa dike û her wiha tiştên ne rast tîne zimên. Dibêje ku bi qasî milyon û nîv koçberên li Efxan derbasî Tirkiyê bûnin lê belê got hejmareke wiha tune bas 300,000 henin û her wiha got ku armanca me ya sereke Erdogan dibêje ku armanca me ya sereke jî ewlehî û îstiqrara li Tirkiyeyê jî heta di vê çarçoveyê de hewce bike em ê li gel hikûmeta Talîban jî em ê hevdîtinan pêk bînin. Beriya vê yekê jî Erdogan jî û her wiha Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu jî gotibûn ku em peyamên nerm û erênî yên Talîban jî bi erênî pêşwazî dikin û her wiha hewce bike got em ê jî li gel. hikûmeta Talîban jî hevdîtinan pêk bînin. Li aliyê din jî îro wê civîneke gelekî girîng pêk were. Lewra wê civîna wezîrên karên derve yên welatên NATOyê wê bi rê ve biçe. Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu jî bi riya telekonferansê wê beşdarê vê civînê bibe û her wiha derbarê Efxanistanê de jî wê daxwazên Tirkiyê jî bîne zimên ka wê îro jî wê rewş piçeke em dikarin bêjin ku zelaltir bibe ka wê Tirkiye polîtîkayeke çawa bimeşe û her wiha wekî ku me got Tirkiye di nav danûstandinên dîplomatîk de jî di mijara koçberan de ka wê çawa tev bigere, wê civaka navdewletî çawa bigere wekî ku me got wê Konseya Ewlehiyê ya Neteweyên Yekbûyî wê Talîbanê ji lîsteya terorê derbixe yan na? Li gorî van geşedanan jî wê Tirkiye polîtîkayeke berbiçav em dikarin bêjin ku wê destnîşan bike. Lê belê muxalefeta li Tirkiyê em dikarin bêjin ku desthilata AK Partî û MHP gelekî rexne dike di vê mijarê de û dibêjin ku rê da ku Koçberên Efxan bêyî pergal derbasî nav Tirkiyê bibin û her wiha ewlehî û aramiya Tirkiyê jî wê têk biçe. Li aliyê din jî tişteke balkêş jî ev e ku Partiya Netewperest MHP ku şirîkê desthilatê ye ew jî di vê mijarê de piçekî ji hikûmetê ji AK Partiyê cihê difikire û dibêje ku hatina penaberên Efxan wê demografiya li Tirkiyê jî biguhere. Wê tirkbûn û tirkiyeyîbûn jî wê bikeve xetereyê. Her wiha CHP jî vê yekê dibêje. Li aliyê din mijareke din jî ew jî wekî ku me di destpêkê de jî got mijara hebûna leşkerên Tirk li Efxanistanê ye. Ev yek hêj hikûmet ser vê yekê jî plansaziyeke bi rêva nebirî ka wê tezkere bête nûkirin li parlamentoya Tirkiyê yan na ev yek jî hêj ne zelal. Li gorî vê yekê jî li gorî çavkaniyên nêzî hikûmetê ka li gorî geşedanan jî wê hikûmet biryareke bidin yan wê tezkereyê dirêj bike mayîna leşkerên Tirk li Efxanistanê bête dirêjkirin yan jî wê li gorî daxwaza opozisyonê ku opozisyona li Tirkiyê dibêje dibe li serê meha Îlonê de hemû leşkerên Tirk yên li Efxanistanê vekişin û werin Tirkiyê. Gelek spas nûçegihanê Rûdawê Omer Solmaz ji Stenbolê ve tu bi me re bûyî.